Xwendevanî, werger û helbestvanî. Di xwendevaniya xwe de li gorî xwe pirtûkan dibijêrim û dixwînim. Bi qasê dikarim têkiliyek kûr bi metnê re datînim. Sala çûyî ji bo min saleke xweş bû. Bi ked û hewla xwe, bi mereq û dilbûna xwe di rêya xwe de meşiyam. Yek ji kêfxweşiya min karê wergerê bû. Ceribandin û serboriyên min çêbûn. Min ji bo xwe xala herî muhîm a derheqê wergerê de bi dest xist. Berhem an jî nivîsarê ku ez pê re têkilî daneynim ez ê wernegerînim. Qerara xwe li pey pêşxwendinê dibim. Wexteke diçim qursa wergerê û hin qursên din. Tevî xwendin, lêkolînên kurt digihîştim wê baweriyê berê gramerê û rastnivîsê têkiliya bi metnê re. Îfadeya metnê ya di zimanê nû de pir muhîm e. Serpêhatiyên min ên borî, helbestvaniya min û ceribînên min ê nivîsên kurt cesaret dan min û min bi rehetî qerar da ez xwe di warê wergerê de biceribînim. Sala 2024 an ji bo min salek cuda bû. Min romanekî kurdî li tirkî wergerand. Pirtûka din di warê pêşkeftin û aboriyê de bû. Meriv dikare wekî serborî, bîranîn bi nav bike. Min ew jî ji tirkî li kurdî wergerand. Pirtûka duyemin wexta ji bo wergerê hat ber destê min, cara pêşî min pêşxwendinek kir. Di destpêkê de hinek bêqerar mam. Pey re ji ber hin taybetiyên berhemê min ji xwe re got şev û roj be jî gerek ez xwe biceribînim. Di nav çend mehan de min wergerand. Hindik ma ku xelas be. Wextek beriya niha min beşek ji wergera xwe şand bo weşanxane û nivîskara pirtûkê wergera min ji alî weşanxane û nivîskarê ve hatibû ecibandin. Wê kêliyê min gote xwe, bi cesaret be, ger nivîskarek ji metna xwe bawer be, wergerê gava herî bi zor li pey xwe hiştiye. Problemên edîtoriyê hebin ew dimîne ji bo weşanxaneyê. Wisa xuya ye bi tevî helbestê û nivîsên kurt wê werger jî di jiyana min de hebe. Ez ji helbesta Cahîd Sidqi Tarancî a bi navê Ez bibêjim ku gelek hez dikim. Her ku di antolojiyên helbestan de derdikeve pêşberî min, wekî gelek helbestên ku ez ji wan hez dikim, bi dilşadî wê rûpelê nîşan dikim ku ji bo carek din dema wê pirtûkê bigirim destê xwe bi taybetî wan rûpelan bixwînim. Bi wê kêf û kelecanê min hewl da li gorî kurdî û îfadeyên helbestvaniyê helbestê bi awayekî serbest li kurdî wergerînim, adapteyê kurdî bikim. Bi zimanê xwe her hewl didim bi hêvî bim, her bicerib bim, bi hêviya sal û jiyanek xweş û azad. Ez bibêjim ku dem ji deman êvarek meha Nîsanê ye. Bayê bêhna min tîne ber min, ji te de tê. Tu yî behra herî şîn ku ez temaşevanê wê me. Ez di te de li daristanên herî bi askor digerim. Min ji te çinî kulîlkên her û her naçilmisin. Min li te ajot axa herî bi bereket. Min bi te tehm kir hemî tehmên li ser rûyê erdê. Tu, tu axa min a herî bi adanî ku ez tovan lê direşînim. Ez bibêjim ku tu ji bo min bi qasî hewayî elzemî, bi qasî nan û dan bimbarek î. Tu wekî avê ezîz î. Tu xelata dilsoziyê, a dilsoziyê yî tu. Ez bibêjim ku û tu bawer bike ji min, tu li mala min xweşî yî, li baxçeyê min bihar, li ser sifreya min meya pir û pir kevnar. Ez te de dijîm. Di her û her di can û cesedê min de bi hukmî, bi tevê bayek ji bayên demsala pêncemîn. Ava çem û mesîlan bi dengê çivik û şalûl û bilbilan. Bihêle ez pênase bikim bê tu çiqas şîrîn û delal î. Peyre rojek ji rojan ger tu idî dengê min ferq nekî, bizanîbe. ku ez êdî najîm û mirî me. Lê dîsa jî bila dil li te teng nebe û xemgîn nebe. Ez ê di gorê de jî bi kêzikan bidim jiberkirin delaliya te. Û pey re rojek ji rojan carek tu bibihîzî dengê min ji ezmanê heftan, bizanîbe ku wê rojê roja xeşir û mehşerê ye. Ez stranên kêfxweşiyê disirêm û li her derê li te digerim.